خبيويست بفسكرن وهي خفسه بكن ربر PKK Abdullah Öcalan 27 Şubat'da bang PKK kiribu ku xwe bigiştî fesah bikin ew bersiv ji Qandîlê hat û li gorî biryara ku hatiye girtin agirbest hate ragihandin û biryara çûyîna kongreyê ya fesahkirina PKK hatiye girtin. Nihal li giştî Tirkiyê di nav hemû partiyên siyasî û raya giştî da babeta ku tê axaftin ev mijare. Di proseya çereseriyê de gava ewla kujaliyê serokê MHP Devlet Bahçeli ve hatavêtin, Serokkomarê Tirkiye û Serokê Partiya Desthilatê Recep Tayyip Erdoğan piştgiriya xwe ragihand, bi peyama Abdullah Öcalan şember bû û bi bersiva PKK jî ji fetlokek girîng derbasî fetlokek nû bû. Niha rojeva serekeya partiyên siyasî jî ev proseye. Me got vê îşê de samîmiyet gerekî hebe. Ew samîmiyet bi îrada Serokkomar û Birêz Dewlet Bahçelî tedê hate nîşandan. Bi wê samîmiyetê jî me dixwast bersiv were dayîn, me wiya jî ana dît. Ew jî dehê kêfa me ha bi daxwaniya bi cewaba Öcalan û ha îro jî wa PKK bêjin ewa xwe da daxwaniya bersiva wan da. Lê ji niha pêve ji bo ku dehê ev îş herî mihîm jî em di wir de dibînin ku ev îş bi netîcekî ku dil gorê dilê me teva ku em bêjin em were sendin lazim e di vir de çiqas tedbîr hebin ji her du aliya de jî û werin sendin ji bo ku carekî dinê ev îşê han neyl darxistin û ev silah û ev hêsirê çavê dayika bi tamamîn xelas bibin. Weket her qadên civaka Kurd de tê gotu beş kirin serokên AK Partî, Saadet û Partiya Peşerojê yên Amedê jî ji bo pêvajob silametî bimeşe ama jê bi gavên pêwîst yên ji îro şûn ve werin avêtin dikin. Gel çi dixwaze? Ewlî de zimanê xwe dixwaze. Dibêje em zimanê xwe nava gel da em xeber bidin, biraz zimanê me bida bi zimanê eğitimî. O ji bu pêşiya ziman vebe çi lazım bike gerek were çêkirin. Xeynî wî gel dibêje em jî dixwazin bibin naskirin di anayasayê de. Yani bira di anayasaya me da herkes bira nebe Türk. Herkes bira xwe tê da bibîne. Eğer ku cardinê ji min ev alozî yani mesela Kürda em bêjin piskirêk cardinê alozî şar çê nebe evê en awilî nasnameya Kurda were qebûlkirinê ev ya yek ê de diya zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyî û zimanekî fermî were qebûlkirinê ku ji min cardinê ev alozî nû dernexin êsiya ê ku hikûmet em bêjin qayyûm em tiştê ku bê huquqî cardinê ku nebe cardinê şer dernên û ji bin şer bingehekî nû dernê ji ber wî hükümet jî gerek gavê insani, demokratik û mirovatî bavêje û kesîn kes gerek PKK jî çek deyne û hembera Tirkiye şer neke. Her wiha ji ber tecrübeya têkçûna prosesên berê hemû aliyên pêwendîdar baldikşînin sergiringî û hesasiyeta pêvajoya dimeşe û banga baldariyek xurt li aliyan dikin. Abdulselam Akıncı Rûda, Amed